Dudu, Di rastiya Kurd de şaxên neteweyî. Hewl didan rastiya Kurd di çarçoweya pirsgirêka Kurd de bin têgîn. Dema ku behsa pirsgirêka Kurd dikirin, serwextî û bîrbirineke berfireh çênebûbû û nizanîbûn bi rastiyeke çawa re rû bi rû dibin. Beriya her tiştî hewl didan rastiya Kurd bi aliyê wê yên ziman û çanda cuda piştrast bikin. Her wiha ji ber ku îdeolojiya fermî bi kampanyayeke jiwara înkar û îmhayê dor li rastiya Kurd girtibû, piştrastkirina hebûna Kurdan dibû pirsgirêka pêşî ya di rojevê de cih bigire. Ev ji bo rastiya Kurd dibû nêzîkatiyeke çewt û gelekî paşemayî. Ji xwe hebûneke li naverastê hebû û piştrastkirina wê dişibiya guftûgoya roj heye yan tune ye. Ev jî dihat wê maneyê ku axaftin vala û pûç bûn, dem bêmane bihurî û ava diherikî aşê rejîma qirker digeran. Ya rastî guftûgo jî ji aliyê jon kurdên di asîmîlasyonê re hatibûn kirin dihatin meşandin. Di bin navkirina pirsgirêka kurd de ya rastî bûn û statûya xwe guftûgo dikirin. Dema min dest avêt van karan, min xwe zên kir destikê van guftûgoyan. Her çi qasî min a rast hûr kûr analîz nekiribû jî, min bawerî ku rêza rast ew e ku divê pirsgirêk ne weke guftûgoya heq û tunebûnê, lê belê bi tîmên rizgarî azadiyê bê îfadekirin û min li ser vî gav avêt. Sedema herî em ketin pêşiya komên heqîqetê yên ji hewe, ev rêbaza gav avêtinê bû ku me ji xwe re bingeh. Piştî ku me rêbaz rast kir, zû dereng wê em bigihandana rastiyê bi. Lê kêmasî ku vê rêbazê rê li ber vedibû, wê rê li şîroveya dogmatîk a rastiya Kurd vekir. Ji xwe pêş hikmên xurt hebûn ku weke her gelekî yan jî neteweyekî dikarîbûn rastiya Kurd bibînin. Weke rastî guftûgonekirina rastiyê çiqasî rêbazeke rast be, mirov pêş nebîne ku çawa wê dikare pir guhertî be û bi guman nêzîkî ewqasî rêbazeke kêm bû. Di 1973 an de civîn koma ya pêşî çêbû. Min têgîna Kurdan te pêşkêşî civînê kir û di wan rojan de têgîn diviyabû weke sirr û razekê bata. Her çiqasî nûnerên du komên asîmîlasyonîst hevkar ê wê demê Kemal û Mumtaz Kotan îdia bikin ku ew têgîn bi kar anîne jî ez yeqîn nakim ku rast e. Her wisa bûya min hewce nedidît vê têgînê veşêrim. Paşê guftûgoyên di derbarê Kurdan de têgîna Kurdistana mitingeh meşiyan. Piranî çepgirên Tirk bi gotina tevahiya têgîngeh yan jî nîv mitingehê hewl didan pirsgirêkê dûr bikin. Li gorî bûna Kurdan şêwazekî şorişgerî di serî de Mahîr Dizgezmîş, Brahîm Kaypakkaya û hevalên wî di berdêla canê xwe de weke gotin ev têgîn anîne ziman piştrast bûye. Ji vir û pê yek azadî û rizgariya ji vê statû. Teoriya Kurdistana mêtingeh li ser vê dereke rast bû. Rasyonalîzm û Marksîzm di rastiya Kurd de weke du rêbazên bingehîn ên lêkolînê bi kêrhatîbûna xwe nîşan dan. Rasyonalîstan wer bawer kiribûn ku ew ê karibin bi piştrastkirina rastiya Kurd bigihîjin armanca xwe. Rewşenbîrên burjwa yên bi awayekî hay ji xwe heyî komelek ava dikirin, kovar diweşandin û bi tevgerên partiyan ên destên xwe ji ava sard ya germ de dane dikirin, yeqîn dikirin ku wê bi vê riyê bigihîjin encamê. Bendewar bûn ku wê rojekê mentiqê modernîteya kapîtalîst ber bi bextê wan ve çerx bike. Kesên di nava hewldanên teng ên ceribandinê de bûn, bêtir tercîh dikirin ku hisên îsyankar biteqin û serî rakin. Li gorî konjekturê ciwanên şorişger ketin vê rewşê. Bêguman darbeya dozdê Îlonê bi hêsanî karîbû bihinê li her du aliyan biçikîne, ber bi teslîmiyetê ve be û wan îmha bike û bi vî awayî hêza wan a heqîqet û îradeyê derxist holê. Yên bi xwe ji sîstemê qut nebûbûn li ser rêya teslîmiyetê dewam kirin. Yên li derveyî sîstemê lêgerînên wan hebûn, wê li pey îradeyeke bihêz û lêgerîneke hûr û kûr bibeziyana. Min darbeya dozdê Îlonê ji van her du meylan cuda bi lêgerîneke heqîqetê û bihêzkirina îradeyê pêşwazî kir. Rasyonelîteyeke min a diyar hebû. Hewldanên min ên îradeyî jî nabe ku biçûk bêne dîtin. Piştre kengî min xwe di ber çavan re derbas kir, ez di cudahiya xwe serwext bûm. Ya min cuda dikire ew bû, min teorî û pratîk di zik hev de ne bi gotinê lê bi xwe pêk dianî. Min gotin û çalakî spartibûn sedemên teorîk û pratîk û bi vî awayî meşiyabûm. Vê yekê hişt ku ez karibim pêngava pazê tebaxê 1984 an û vegotina aştiyê ya 1993 an bikim. Ez li ser heman rêyê meşiyam û di pêvajoya Îmraliyê de bi pratîkên çareseriya demokratîk ez gihîştim serwextbûna modernîteya demokratîk. Rastiya netewe û gelê Kurd di dîrokê de cara pêşî ye ku gihîştiye asta herî bilind a bîrbirin û serwextbûnê. Li vir serwextbûn û bîrbirina em behsa wê dikin ji qîmkirin an jî qîmnekirinê bîrbirin û serwextbûna li rastiyê ji komek elît an jî partiyekê wêdetir e jê bihuriye. Gel û netewe weke qurmê bingehîn ê rastiyê li rastiya xwe serwext bûye. Ez behsa gel an jî neteweyekî li xwe serwextbûyî dikim. Netewe bi xwe weke têgîn rewşeke zîhniyetê îfade dike. Ji bo kurdan ev rewşa zîhniyetê pêk hatiye. Lê em heman xisûsê nikarin ji bo bi gewdebûnê bibêjin. Ji ber ku bi tenê jiyan bi zîhniyetê nabe. Bi gewdebûna wê pêkhatineke girîng e ango rewşa heqîqetê îfade dike û wê bike. Min serdema çanda neolotîk weke serdema bi heybet a proto-kurdan şîrove kiribû. Heta bi modernîteya kapîtalîst proto-kurdan bi awayekî qewmî di sîstema şaristaniya navendî de weke rastiyeke bihêz a kurd gav avêtibûn. Kominên ji federasyonên qebîle û eşîrên serdema destpêkê heta bi ceribandinên împaratoriyan rêbazên polîtîk nas kiribûn, nexasim bi sîstema baweriyê ya zerdeştî forma gelbûnê bi dest xistibûn. Formên pêşî yên kurdan li gorî dema xwe ne paşvemayî bûn, bi roleke pêşeng radibûn. Her çi qasî ev form bi îslama serdema navîn bêne berevajîkirin jî hem ji aliyê zîhniyetê ve hem jî ji aliyê bedenê ve kurdan formê xwe yên qewmî xurt kiribûn. Her qebîle û eşîr bi qasî misilman bûn ew qasî jî kurd bûn. Her wiha her mezhebî rastiyeke çînî ya diyar îfade dikir. Forma gel an jî qewm gava pêşî ye ku etnîsîte di nava xwe de dabeş dibe û vediguhere çîna civakî. Eşîr û qebîle hebûna xwe diparêzin lê destûr didin ku di nava wan de çînên civakî pêk bên. Rastiya etnîk û rastiya çînî di zikhev de ne. Dînên yekxwedayî hinekî jî forma îdeolojîk a vê di zikhevdebûnê perdeya wê pêk tînin. Çi bi awayekî bektiyên serbixwe bin, çi jî yekeyeke girêdayî sîstema împaratoriyê bin, tebeqeyên jor ên qebîleyan rastiya çînan a bûye navenda desthilatdariyê îfade dikin. Xwe weke elîta serdest a xanedaniyê bi nav dikin. Di serdema navîn de bi maneya desthilatdariyê ji bo qewman a pirsgirêk ew e qiraltiyeke navendî pêk bînin. Di xet û rêzên Ehmedê Xanî de ev hesret tê ziman. Ereb, Fars û Tirk jî dilê xwe dibijînin derketina holê ya qiraltiyên navendî ango saltanetiyê. Ji bo Kurdan jî wer dihesibînin ku qiraltiyeke navendî ya Kurdan a bi vî rengî pêk bê, kesê nikaribe li pêşiya wan bisekine û bi vî awayî pirsgirêkê çareser bin. Di rastiya qewmî ya Kurd a serdema navîn de pirsgirêkeke bi vî rengî heye. Dînamîzmeke ku her diçe hêza wê ya pêngavê zêde dibe îfade dike. Me berê diyar kiribû ku ji beşên xizan ên gel re ên ku ji qebîle û eşîran vediqetin kurmanc tê gotin. Çawa ku li cem ereban bedewî, li cem tirkan tirkmen û li Îranê ecem tê gotin. Kurmanc pêşî li gundan, paşê li bajaran hejmara wan her ke çû zêde bû. Ev kategorî bi firotina keda xwe yan jî kirêkirina wê debara xwe dike. Di çînîbûnê de ev beş tebeqeya jêr a bi heqdest dixebite û tê kirêkirin pêk tîne. Ev bi awayekî proleterbûn e. Nexasim dema ku bi heqdest û kirêkirinê dixebitin weke zehmetkêş an jî karker têne binavkirin. Di nava şert û mercên kapîtalîst de wê ev pêvajo bileztir bibe. Bi pêvajoya gelbûnê re wê veguherîna ji çanda qebîle û eşîrê ber bi çanda gel ve pêk were. Di nava vê rewşa çandî ya madî û manewî de wê bigihîşta qonaxa pêkhatina netewe. Tê gotin bazar netewe pêk tîne. Lê ev fikrek e ku şêwazê pêkhatina rastiya netewe ya burjwa îfade dike û yek ji têgînên şaş ên netewe yên sosyalîzma pêk hatiye. Di şert û mercên modernîteya kapîtalîst de du cure rêbazên sereke yên netewe hene. Mirov dikare rêbazan cûr bi cûr bike. Rêbaza yekemîn ew e, li ser bazarê divê serdest bibe, ji bo vê jî divê çîtên feodal ango sîstema bektiyê rake, para karê û xistina mal a bazarê zêde bike. Bi vê armancê bi slogana bazara neteweyî radibe. Ji ber ku ev rêbaza netewebûyînê di dema pêşî ya miliyetgiriya bûrjwayê de beşekî berjewendiyên hevpar ên her kesî îfade dikir, weke hêmaneke pêşdebir a civakê hatiye nirxandin. Di çarçoveya netewe de desthilatdarî û sermayeyê xwe bi rêxistin kirine û vê yekê her du beş jî bihêz kirine, lewma desthilatdariya netewe xurt destek kirine. Neteweparêziyeke bi vî rengî alîkariya xwe ji neteweparêziya destpêkê re her ku diçe kêm dike, diterikîne. Neteweparêzî her ku diçe li ser bazarê û kesên bi heqdestê xwe dixebitin, li ser dezgehdar, dikandar, li ser bazirgan û zenaetkaran vediguhere amûrê îdeolojîk ê zordestî û mêtinkariyê. Duyemîn rêbaza sereke ya netewebûnê, li dijî hêzên desthilatdarî û sermayeya hundir û derve neteweparêziya demokratîk a tebeqeyên kedkar e. Neteweparêziyeke bi vî rengî hem weke meyleke îdeolojîk hem jî weke çalakî hewl daye bi bandor bibe. Diyardeyên ji wan re demokrasiyên Ewropayê tê gotin di bingehê wan de ev bandor heye. Têgîna demokrasiya bûrjûwayê şaş e. Ji xwe demokrasiya bûrjûwayê nabe. Weke şêwazê dewletekê jî demokrasî hîç nabe. Rewşa li Ewropayê pêk hatî jî mirov dikare wiha îfade bike. Tebeqeyên kedkar ên têkoşîna heq meşandin bi yekdestdariyên sermaye û desthilatdariyê re li hev kirin. Piştî ku hêzên hegemonîk ên kapîtalîst ên Rojava ketin herêmê, çawa ku li gelemperiya Rojhilata Navîn bû, pêşdeçûna neteweyî ya diyardeya Kurd jî ji dînamîkên hundir qut bûye. Ev pêvajoya ku di serê sedsala nozdemîn de bi lez bûye pêvajoyên netewebûyînê çeloxwarî kirine. Hêzên hegemonîk bi destek an jî astengkirinan hewl dane şêweyekî bidin netewebûyînên di nava Împaratoriya Osmanî de û di vê de jî pîvana diyarker berjewendiyên sîstemê ne. Li gorî berjewendiyên xwe neteweyan pêk tînin an jî ditepisînin heta rê li ber tunebûna wan vedikin. Împaratoriya Osmanî demeke dirêj li dijî netewebûnê li ber xwe da. Hewl da bi rêbazên netewetiya lihevçêkirî dewam bike. Li gorî rêzê rêbazên hatin ceribandin Osmanîgirî, Panîslamîzm û Pantirkîzm e. Piştî ku ev rêbaz têk çûn û li gorî berjewendiyên hêzên hegemonî gelek dewletên netewe derketin holê, bi tenê li dawiyê ji neteweparêziya Anatolyayê re zemînekî di cih de ma. Pêvajoya em jê re neteweparêziya komarê û rizgariya neteweyî dibêjin rastiya vê pêvajoyê îfade dike. Ev meyla ku dixwazin weke kemalîzmê jî nîşan bidin me çîroka wê gotibû. Ji dubarekirina wê zêdetir, mirov di çarçoya neteweparêziya Kurd, Tirk, Cihû û Ereb de binirxîne wê bêhtir kêrhatî be û mirovê baştir jê hîn bibe. Neteweparêziya Anatolyayê bi pêşengiya Mistefa Kemal weke tevgera rizgariyê bi gewde bû. Di vê de para rastiyê heye. Destpêkê îsyanek li dijî hêzên hegemonî kiribû bingehê xwe. Di vê tevgerê de Kurd û Cihû bi rola damezrîner radibin. Tevî xwediyên erdan û eşrafên Kurd, sermayeder û kadroyên elît ên Cihû bi hêmanên mîliyetgir burokratîk ên Tirk re hev girtin. Xirîstiyan li derveyî vê hevgirtinê man û bi giranî bûn hedefa wê. Ev hevgirtin di qonaxa damezrandina Cemîyeta Îttîhad û Teraqîyê de dibe û di Şerê Cîhanê yê Yekemîn de tê pêkanîn. Di dema Şerê Rizgariya Neteweyî de tê tengkirin û dewamkirin. Her çiqasî hin gumanên xwe hebin jî piraniya rewşenbîr û eşrafên Kurd destekê didin vê hevgirtinê. Protokola Amasyayê, Kongreyên Erzurum û Sêwasê, pêkhênerên pêşî yên Meclîsa Tirkiyê vê hevgirtinê eşkere nîşan didin. Bi qanûna reforma Kurd a di dehê Adara 1922 yan de ev hevgirtin tê xurtkirin. Bi îmzekirina Peymana Lozanê û îlana Komarê re qonaxeke nû dest pê dike. Arîşeya Mûsil û Kerkûkê ya bi Îngilîzan re dewam dikir, hewl dan bi peymaneke gelekî trajîk a li dijî Kurdan bigihînin encamê. Peymana Enqereyê ya bi Fransiyan re her çiqasî ji mîsaqî milî paşvegav avêtinek bû û hinekî jî li dijî Kurdan û Tirkmenên li Sûrî bi encam bûbe jî di asta felaketê de pêk nehatiye. Beşekî Kurdistanê ji Fransayê re hatiye hiştin. Lê ji ber neyîniyên wê yên li ser rastiya netewe ya Kurd divê mirov bi girîngî li ser raweste. Li ser bingehê avakirina Iraqê Kurdistan hat parçekirin û ev bi awayekî eşkere binpêkirina mîsaqî milî bû. Vê bûyerê li parlamenta Tirkiyê û di navbera Kurdan de rê li ber tengezariyeke mezin vekir. Ev peymana di pêncê Hezîrana sala 1926 an de bi Îngilîzan re hatiye mohrkirin, gelek aliyê wê yên tarî hene. Şert e ku mirov vê peymanê weke destpêka dîroka qirkirina Kurdan binirxîne. Çawa ku tê zanîn Mistefa Kemal di vê mijarê de jî gelekî tengav bûye û di warê hesabdayînê de ketiye zehmetiyê. Bi vê peymanê dinamêt xistine bingehê lihevkirina dîrokî ya Kurd û Tirkan. Ya rastî, îsyana sala 1925 an a bi serokatiya Şêx Seîd ji bo sergirtina vê xiyanetê hem hatiye provekekirin hem jî bi awayekî gelekî bêmane bi xwînrijandin û bêrehm hatiye tepisandin. Di vê çarçoveyê de sala 1925 an ne bi tenê îsyan, bi awayekî rastî dema destpêkirina komplo, xiyanet û qirkirinê ye. Di vê de dîplomasiya Îngilîz û hêmanên Cihû bi rola diyarker rabûne. Çawa ku tê zanîn, di vê demê de ji ber ku Fethî Okyar gotiye ez destê xwe bi tevkujiya Kurdan nakim ji serokwezîrtiyê hatiye xistin û li şûna wî Îsmet Înûnû hatiye wezîfedarkirin. Fethî Okyar ji zarokatiya xwe ve hevalê Mistefa Kemal bû û herî zêde ji wî piştrast bû. Di dema ceribandina firqeya serbest de kengî hat dîtin ku ser ketiye, dîsa ji aliyê Îsmet Înönî ve hatiye xistin. Eşkere ye ku di van salan de bi tenê hêmanên çepgir û îslamî nayên tasfiyekirin, bi awayekî rastî yên weke netewe têne tasfiyekirin Kurd in. Wekî din Mistefa Kemal û koma wî gelekî bêhêz hatine hiştin, ne ku komareke demokratîk lê sîstemeke dîktator a tasfiyeker derdikeve holê. Ji bo rastiya hemdem a Kurd û Tirk û têkiliyên di navbera wan de rast bêne fêmkirin, pêwîst e ku pêvajoya komploya 1925 an bi awayekî berfireh were analîzkirin. Îmajeke Atatirk heye ku fikra fermî her tiştî pê ve girê dide û ev îmaj li Tirkiyê di tevahiya têgihiştinên zihnî de bi awayekî hegemonîk hatiye bicîhkirin. Li gorî zihniyeta îslamî ya gelekî bihêz e, ev îmaj serdesttir hatiye kirin. Ev zihniyeta ku xwe weke neteweparêziya Tirk a laîk nîşan dide, 100% diyardeyeke nû ya dînî ye. Laîktî û neteweparêziya Tirk weke dînekî pozîtîvîst hatine avakirin. Mînaka herî nêz a vê yekê li Fransayê di salên 1880 de weke Komara Fransa ya sêyemîn hatiye avakirin û neteweparêziya Tirk ev mînak ji xwe re weke model girtiye. Ji vê jî ya girîngtir ew e, di vê avakirina neteweyê laîk de ne bi tenê milliyetgiriya Tirk, milliyetgiriya Cihû ya Siyonîst jî gelekî bandor bûye. Heta di avakirina neteweya nû de milliyetgiriya Cihû ya Siyonîst di mijarên polîtîka derve, eskertî û rejîma ekonomîk de bi rola pêşeng rabûye. Di dîroka hemdem a Tirkiyê de xisûsa herî zêde tê veşartin naveroka vê rolê ye. Beriya Îsraîlê milliyetgiriya Siyonîst li Anatolyayê xwe bi maskeya neteweparêziya Tirk ango Tirkê Spî serwer û ava kiriye. Proto-Îsraîlek mewzûbehs e. Neteweparêziya Tirk a Spî di bin rejîma dîktatoriyeke hişk de domandina her du neteweparêziyan e. Li vir di dema şerê rizgariya neteweyî de hêmanên çepgir, îslam û kurd ên di çand û polîtîkayên hundir û derve de hev girtibûn bi komployan têne tasfiyekirin. Komplo di nava xwe de bi dijwarî û bêrehm hatiye meşandin. Weke hedef Kurd hatine hilbijartin, îsyan hatiye provokekirin û di encamê de bi rêbazên bigihîjin qirkirinê Kurd ji sîstemê hatine tasfiyekirin û bi hukmê tinene hatine hesibandin. Kurd ji sîstemê hatine tasfiyekirin û bi hukmê tinene hatine hesibandin. Ji koma Mistefa Kemal çar general bi dekûdolabên cûr be cûr li dervey koma elîta desthilatdariyê têne hiştin û bi vî awayî Mistefa Kemal bi tenê dihêlin û bi Kurdan re tînin beramberî hev. Beşek ji vê dekûdolabê bi hewldana reşkujiya li Îzmîrê dewam kiriye û bi vî awayî Mistefa Kemal kirine rewşa kesayeteke sembolîk a bi tenê. Heman dekûdolab di tasfiyekirina hêzên çepgir û îslamî de jî hatine gerandin. Li vir du hêzên diyarker ên xuya dikin Serokwezîr Îsmet Înönü û Serokê Fermandariya Giştî Fewzî Çakmak in. Lê ya rastî li pişt wan jî hegemonya Îngilîz a wê demê û komên sermayê yên di nava wê de rejîma nû çêdikin, pêk tînin û dewam dikin. Yek ji van komên sermayê koma Cihû ye û ji bo Cihûyan li welatekî digere. Ji bo li Filistînê welatekî Cihûyan bê avakirin, pêşî hewl dane Ebdulhemîd bi kar bînin. Lê ji ber ku bi tamamî weke dixwazin tev nagere, darbeya nehê Adarê dikin bihane û wî ji text tînin xwarê. Dikevin şerê cîhanê yê yekemîn, şertên şer firsendê didin wan ji bo qirkirina Ermeniyan, mudaxeleyî şerê rizgariya neteweyî dikin, pêşengiya pratîk pêk tînin, Xrîstiyanên bi koka xwe Rûm ên mayî tasfiye dikin, di dema şer û piştî şer de tevî hevgirtiyên çepgir û îslamî hevgirtiyê stratejîk Kurdan tasfiye dikin û bi vî awayî komplo di 1925 an de digihîje serketinê. Çawa ku tê gotin di sala 1925 an de Mistefa Kemal di asta herî jor de xwedî hêz nîne, ew kirine xwediyê hêzeke sembolîk, ew di dînê nû de rakirine mertebeya xwedatiyê û ew kirine îkonekî li Çankayê mehrûmkirî û kesekî ji perestinê re terikandine. Komploya herî hûr û kûr nexasim îsyanên Kurdan weke firsend hatine dîtin, li dijî naveroka şorişger a şerê rizgariyê û îsyanê yan jî li dijî serokê rastî yê şer Mistefa Kemal pêvajoyeke heta dawiyê hatiye meşandin û bi vî awayî rawnda pêşî bi serketî temam bûye. Di vê mijarê de pirsgirêk mezinkirin an jî piçûkkirina Mistefa Kemal Atatürk nîne, divê mirov wî di nava dîroka rastî de bi cih bike û bi vî awayî rola rastî ya kesayeta wî ya ji mîtolojiyê şûştî deyne holê. Dema mirov pêvajoya 1925 çilî binirxîne, divê baş zanibe ku Îngilîstan hegemonê dinyayê ye, di şerê rizgariya neteweyî de têk neçûye, bi tenê alî guhertiye û ev yek ji bo berjewendiyên sîstemê kiriye. Komar li dijî Ingilistanê nehat avakirin, berevajî bi alîkariyeke diyarker a Ingilistanê hat avakirin. Bi vê du armancên Ingilistanê hebûn. Yekemîn, di wê demê de Yekîtiya Sovyetê çavê xwe berdabû şoreşa dinyayê û dixwest Tirkiya li ser rêya wê ya başûr di tewazuneke stratejîk de bihêle. Duyemîn, ji bo dewleta netewe ya Tirk a nû jê re nebe tehlûke, dixwest wê di nava sînorê teng de bigire. Peymana Lozanê encama vê nêzîkatiyê ye. Jê û pê ve propagandaya erzan a serketinê ye. Li ser komarê kontroleke xurt a Ingilistanê heye. Vê kontrola xwe bi Proto-Îsraîlê pêk tîne. Li dinyayeke ev çend hegemonîk bi tenê rewşenbîrên ji hevdeketî û kêmaqil ên burjuwaya piçûk dikarin behsa serxwebûna temam a komarê bikin. Di wan şert û mercan de ne bi tenê li Anatolyayê, li ti devera dinyayê serxwebûneke temam mewzûbehs nîne. Ji xwe sîstema şaristaniya navendî ya temenê wê ji 5000 salî bihurî karakterê xwe yê hegemonîk bi modernîteya kapîtalîst re mezin kiriye. Serxwebûn di şertên xweser de bi tenê nîsbî dikare pêk bê. Mistefa Kemal Atatirk jî ev şert û merc di nava balansa Îngilistan û Rûsyayê de nirxandine û bi qasî jê hatiye hewl daye polîtîkaya serxwebûnê bimeşîne. Eger em heta li Proto-Îsraîlê serwext nebin, em ne dikarin damezrandina Komara Tirkiyê fêm bikin û ne jî dewamkirina wê. Lê belê ji bo ev her du dewletên netewe yên ketine zik hev pêkan bibin û dewam bikin, pêdivî bi ya din heye. Ew a din jî bûn Kurd. Kurd kirin hedef û di vê de berjewendiyên Ingilistanê jî hebûn. Komareke Kurd-Tirk a Mûsil û Kerkûkê jî kiribe nava xwe, wê ji aliyê petrolên Iraqê ve bibe derbeke cidî li Ingilistanê bikeve. Bi vî awayî Mistefa Kemal Atatirk anîn serê du riyan. Ango wê yan Komar an jî Mûsil-Kerkûk hilbijarta. Her du bi hev re nedibûn. Eger her du bikirana armanc, diviyabû şerê bi hegemonya dinyayê re li ber çavan bigirta. Mistefa Kemal bi qasî ku vê yekê neke realîst bû. Ha ji vê nuqteyê û pê ve wê pêvajoya komplo, qirkirin û trajediya mezin a Kurd dest pê bike ku heta roja me ya îro dewam dike. Mebest ji trajediya Kurd ev e. Komar ji bo karibe bimîne naçar dibe Mûsil Kerkûkê ji Ingilistanê re bihêle. Hiştina Mûsil û Kerkûkê ji Ingilistanê re bi xencerlêdana ser dilê Kurdan re yek tişt bû. Komara Tirkiye ya Proto-Îsraîl û hegemonyadariya Îngilîz ji bo berjewendiyê xwe yên pîroz li qurbanekê geriyane û ew qurban jî bûne Kurd. Ya ji vê jî girîngtir ew e trajediya Kurd a hemdem ku mirov dikare bi 1925 an bide destpêkirin bi awayekî bêhtir girankirî heta roja me ya îro bê navber dewam dike. Di dema Serokkomariya Îsmet Înönî de betoneke stûr rijandin ser rastiya Kurd. Piştî salên 1950 li ser zihnên mirovan wisa ferz kirin ku ev rastî nabe bikeve ber lêpirsînê û nabe ku weke pirsgirêk bê dîtin. Kirin ku weke tabûyeke rêveberiyên Komara Tirk bê parastin û kirin weke xeteke sor a polîtîkayên wê. Şaxê neteweyî yê rastiya Kurd hê serê xwe dernexistibû, qurmiçandibûn û gotin li cih be bi erdê re kiribûn yek. Kurdistan kiribûn çar parçe û vê yekê qîma wan nedikir. Li ser her parçeyî jî polîtîkayên yek ji ya din xirabtir dimeşandin û bi van polîtîkayan hebûn ji hebûntiyê dikirin. Ji lewra mirov rastiya neteweya Kurd a piştî 1925 an weke rastiyeke ketiye pêvajoya qirkirinê binirxîne ev ê nêzîkatî û nirxandineke rastî be. Di vê nuqteyê de teza mitîngeriyê kêm e. Bê guman ji hemû aliyan ve mitîngerî tê pêk anîn û meşandin. Lê belê kirinên ji mitîngeriyê wêdetir ên bi armanca ji holê rakirina hebûna Kurdan mewzûbehs in, ji xwe navê vê jî qirkirin e. Mirov pirsgirêka Kurd piştî salên 1970 weke pirsgirêka azadiyê binirxîne, ji aliyekî ve rast be jî ji aliyê din ve kêmasiyeke girîng bi xwe re tîne. Ew jî pirsgirêka Kurd a hebûnê ye ango pirsgirêka Kurd a ontolojîk e. Ji xwe rastiyeke hebûna wê bi îmhayê re rû bi rû be, pirsgirêka wê ya pêşî azadî nîne, berê pêşî divê hebûna xwe biparêze û ev yek çiqasî pêkan be, ew û azadî wê di zik hev de pêk bên. Tişta nebe azadiya xwe jî nabe. Ango tişta hebûna wê tune be azadiya wê jî nabe. Azadî bi tenê bi hebûnê mimkun dibe. Xweseriya rastiya neteweya Kurd a hemdem di vê nuqteyê de ye. Dîsa ji qirkirinên Ermenî û Cihû yên di demên nêz de qewimîn cudatir, di qirkirina Kurd de qirkirina çandî li pêştir e. Komeke çandê ya dev ji xwebûnê berdayî, çi fizîkî çi zîhnî pêk hatibe, yan ketiye ber çerxa qirkirinê yan jî pêvajoya wê ya qirkirinê temam bûye. Kurd kirine çar parçe û li ser hebûna her parçeyî bi sedema kirinên cuda yên tasfiyeyê pêvajoya qirkirinê bi awayekî cihê meşiyaye û her parçeyî di asteke cuda de para xwe ji qirkirinê girtiye. Ji ber karakterê qirkirina li ser tê meşandin ev pêvajo hê jî dewam dike. Rastiya Kurd a ji vî alî ve bi dagirkerî, mitingerî, asîmîlasyon û kokqelandinê re rû bi rû ye, divê di çarçoweya vê pêvajoyê de bê nirxandin. Rastiyeke ku dixwazin wê ji kirasê nasnameya neteweyî derxin. Di roja me ya îro de hew tê dayîn ku rastiya Kurd weke nasnameya Kurd bê îfadekirin. Gotina nasnameyê li miqabilî hebûnê tê. Di vê rewşê de xisûsa bingehîn a divê were nirxandin, xisletên di derbarê nasnameya Kurd de ye. Mirov kengî dikare li pêkhatina rastiya Kurd, bi gotina aktuel nasnameya Kurd serwext bibe. Dema ku mirov çi qasî bi rabihrûyeke dirêja dîrokî, ew qasî jî bi kirinên xwe ser ên dema niha tevahiya aliyên wê dixwazin wê pê ava bikin an jî bikin ji xwebûnê derxin binirxîne, hingê wê lê serwext bibe. Ango wê di warê heqîqetê de bi nirx bibe. Lêgerinên di derbarê pêkhatina Kurd an jî proto-Kurdên nava dîrokê de çi qasî girîng bin, rastiya Kurd bi awayekî rojane bi çi cureyê kirinan re rû bi rû ye ew qasî girîng in. Ji ber ku me hewl dabû em têkiliya di navbera dîrok û niha de analîz bikin, ez ê dubare nekim. Lê divê mirov ji bîr neke ku mirov di nava dîrokê de li rastiyê negere, ti diyardeya civakî bi tenê bi rêbazên analîtîk ên rojane nayên nasandin û eger li dervey dîrokê bêne nirxandin wê rastiyên civakî gelekî kêm bimînin û şaş bêne fêmkirin. Ji ber vê sedemê her rastiya civakî ya em dinirxînin, em timî wê di çarçoweya dîroka wê de lê dikolin. Her çiqasî min lêkolîna me ya dîrokî bi awayekî pêşnûme kiribe jî ez yeqîn dikim ku min bi awayekî berfireh kiriye. Em hewl bidin rastiya Kurd an jî bi gotineke din nasnameya Kurd li gorî rojanetiyê ango dema niha bi rêbaza analîtîk analîz bikin.